Neceddîn, te kîjan dibistan xelas kiriye? Huzna can, bi qasî têrî xwe ez duayeniyê zanim. Min dibistana duayeniyê xelas kir. Wa, dibistanekî wisa heye gelo? Înşallah heye. Keko tu zanî, êdî ji bo diyarkirina mudirê dibistanê wê fikrên muxtaran jî bistînin. Wa, bi rastî jî biryarekî pir baş û di cî de ye. Yanî muxtar îkametgahê me didin û van roja jî tu zanî ku pir pêdiviya me bi îkametgeha heye Hizna can. Keko bila xebera me were ser ekranê. Ev ê mijarê rewşa te xirab kir. Ev de bila were. Temaşevanên hêja him ser çava hatin. Ez muxtarê we Cemîl Maşrefa. Li alê min ê rastê First Ladyya we û xanima min Kezîban Maşrefa bi ser çavê min hatiye. Li aliyê min ê çepê ezayê min Kamil, Kamilê Xirzî. Niha jî bila mudirê me werin. Çav ji wana Leyla pim pim, bo to mirdim Leyla pim pim, jar û mar pim pim, pim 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 pim, pim pim. Welleh min tiştekî erênî nedît. Baş e, gelo hûn difikirin ku di tûra duyemîn de çi bikin? Hingî şansê min tatê nekeve, di tûra duyemîn de ez difikirim dema beatboxê ez bi topê jî bilîzim. Çê nebû mudir beg, li qisûra me nenêre. Bila mudirê me yê duyemîn were. Rûnî, rabe, rabe lo rabe, biçe aliyê rastê, hê, vegere, mîna miriya bike, ya Rebbî! Deqeyek, deqeyek, bi Xwedê em mirovekî mîna te dixwazin ji xwe. Ooh, pir baş e wellehî, her bijî ji te re, bi rastî jî tu pir serkeftî yî. Na. Em te bi du erêya verê dikin. Kaxizê ku we bijart kupa 5 bû. Ha ho, ne ew qas jî kuro. Ez dibêjim belê. Di vê tûrê de te kupa 5 dît, gelo tu yê di tûra duyemîn de çi bikî? Ez ê kupa 10ê bidim dîtin ez benî. Na lo, wellahî ne ew qas jî gidî. Ev kî bû? Kurê xalê min bû, deng neke, hema bêje belê û bes e. Ew ê zarokê me bişîn dibistanê, wê karê me bikeve serê kuro. Belê.